Silav roj baş hevanno hevîdar merkez baş e îro meclîsa Tirkiye vebû Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan axivî basa Kurdan kir, basa Sûriyê kir, basa Rojavayê Kurdistanê kir, di derbarê pêvajoyê de axaftinên gelekî balkêş kir, dîsa heqaret li tevgera Kurd kir, wekî terorîst pênasê kir, spasiya Dem Partiyê kir ji bo têkbirina terorîzmê, tiştên balkêş diqewîmin. Niha îro ez ê cih bidim axaftina Tayyip Erdoganiya di derbarê Kurdan de wekî din Zekî Bedran ji Rojavayê Kurdistanê di derexê Sûriyê de nivîsek bir balkêş nivîsandiye ka em binêrin dewleta Sûriyê perçebiye lê kê perçe kiriye di wê derê de jî analîz hene nirxandin hene wekî din çend nûçeyên din hene ez hema meseleyê teknîkî hal bikim vê kameraya xwe bikim plîzê ji bo ku di nava bernameyê de têk neçe ka ez dixwazim hinek li peyamê we jî binêrim hûn jî werin komîser hev bibin ji bo em bikaribin vê nivîsê bi hev re bixwîne hevanna. Baş e heval we hatin hêdî hêdî mala we ava hevanno spas dikim ji bo eleqeya we ya ji bo vê kanalê eger hûn bibin endam bibin abone pir kêfxweş dibim pêdiviya milletê me heye ku kanalên bi vî rengî pêş bikevin em bi hev û du hene hevanno. Salih Filîzcan mala te ava ji destpêkê ve yek ji hevalê me ku li me temaşe dike me şopînê piştgirî dideme xwazî herkes wekê te bîye hevalê Salih. Serdema nû ya parlamentoya Tirkiye îro dest pê kir Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan axaftinekî pir dirêj kir bahsa gelek mijaran kir dibêje çi derêya xizmeta gel û welêt de em hemû yekin em bi hev re ne derêya ku Tirkiye diçe Tirkiya mezin Tirkiyeya hêzdar em hemû yekin em bi hev re ne ev sloganên ku Tayyip Erdogan davêje bi vî rengî ne gava mesele Tirkiye ve tiştên mayî hûrgulî ne yani gotinekî meşhûr ya Tirkiye dema mesele dibe watan her tişt teferruat e ji bo wan ev sloganekî mezin e ji bo wî dikarin her tiştê xwe bidin mesela vê derê îtirafekî pir ciddî heye îtiraf heye her tiştê xwe dikarin seferber bikin dikarin bidin ji bo ku welatê wan yekgirtî bimîne. Ez cardim dobare dikim ku ciyê kesên ku bi vê hişmendiyê tev digerin li ser serê me heye yani kesê ku dibêjin dema gava dema mesele dibe Tirkiye tiştê din hemî hûrgulî ne tên derbas dibin em got nadin tu tiştekî her tişt ji bo welat dibêje li dijî jenosîda İsraîlê dibêje ev gotinê wî ne yani em nabêjin jenosîda İsraîl ew dibêjin li dijî jenosîda İsraîlê ya li Xezayê terora wê ya dewletê ya ku li herêmê dike berteka herî bihêz ji van paldankan ku 8 milyon welatiyê me tên temsîlkirin hatiye dayîn tevî welêt ala nirxên me ên pîroz bi taybetî duwarê parastin û muhafazekirina yani parastina komara me de jî em dîsa hemû yekin em bi hev re ne derêya xizmeta gel û welat de em hemû yekin bi hev re ne ama mîna papaxan her tiştê xwe dubare dike derêya ku diçe Tirkiye mezin hêzdar de em hemû yekin na em bînin ser mesela Kurdan hevanno Tayyip Erdogan derheqê me de çi dibêje Erdogan bas dike ku beriya salekî îro bi gotina Dewlet Bahçelî pêvajoyê dest pê kiriye bangekî Dewlet Bahçelî hebû li hember wê yekî rêxistinê jî bersiv daye xwe fesih kir çekdanî filan bêva pêvajoyê hemî dibêje tarîf dike heta îro di anîna pêvajoyê heta îro de behsa xebatên Dem Partiyê dike û jêra spasiyê xwe pêşkêş dike Tayyip Erdogan dibêje ez spasiya xwe ji şande ji serokatiya Dem Partiyê re pêşkêş dikim bi helwest û hewldana xwe ya avaker di vê heyama salekî de beşdariyên girîng ji bo paxişkirina Tirkiye ji terorîzmê kiriye yani dibêje Dem Partî alîkarî daye me ji bo paxişkirina terorîzmê ji Tirkiye birê sirri Sûriye Önder parlamenterê Stenbolê bi bîr tînim ku heta nefesa xwe ya dawî bê westan xebitî da ku dîwarê terorê hilweşîne da ku aştî û biratî li her santîmekî welatê me serdest be di sala borî de rêxistina terorîst êrişê xwe rawestand hilweşandina xwe ragihand xwe fesih kir çekê xwe di merasimekî sembolîk de şewitand bela terorîzmê ku ji sala 1984 vir ve bûye sedema hem bi dehan hezaran qurbanî hem jî bûye sedema têkçûna 2 trilyon dolarê me zarar aborî li me ketiye 2 trilyon dolar bi vî rengî ev terorîzm bi dawî dibû dibêje Tayyip Erdogan em dixwazin ev pêvajo pir hassas e lê me ji destpêkê ve baweyekî erênî lê nêriye
مهول دا و پرسپکتیو ارینی ام بپاریزن دبیجه طایب اردوغان yani ez hunzanın ezana işkence dikşinim ne devam penasên Tayyip Erdoğan çawa ku ji bo rêxistinê bikartîne ji bo Kurdan bikartîne pir bi zanebûn behsa sirra Sûriye önder dike spasiye wî dike spasiya Dem Partiyê dike te têkbirina terorîzmê de ama terorîzma dewleta Tirkiye hêjî li holê têk neçûye yani di çavê Kurdan de terorîzm têk neçûye çavê Tirkan de têk çûye neçûye nizanim em bidomînin hevanno ez dixwazim ji pozisyona parlamentoyê dubare bikim komara Tirkiye welber tu hêzeke cîhanî çok nede serê xwe netewîne tawîzan nede serweriya xwe neke mijara danûstandinê di vî warî de eger ji ber hin partiyên muxalefetê hişî wan tijî guman be bila hemû dilniya bin bila malbatên şehîd û leşkerê me yên bi rûmet bi taybetî jî bizanin ne em wekî hikûmet ne jî hevkarê me di hevpemaniya gel de yani partiya tevgera MHP basa MHP dike û ne jî meclîsa mezin wê rê nedin ku gavên ku bîranîna wan a hêja xirab bikin werin avêtin yani basa bîranînê şehîdê xwe dike divê em rûmeta miletê xwe û şehîdê xwe neşkînin armanca me bi dawîyanîna terorîzmê ye xurtkirina biratiyê ye em bi tenê ber bi vê armancê ve ancak dikarin gavan bavêjin navenda herî girîng a îdeala me ya Tirkiyeyekê bê teror bêguman ev dere meclîsa mezin a Tirkiyeyê Komisyona hevgirtina netewî biratî û demokrasiyê dibin banê parlamentoyê de bi nûnerên partiyan avabû dest bi xebata xwe kiriye heta niha 12 civîn li ser hev li darxistine dema ku komisyon xebata xwe temam bike bêguman daneyên pir girîng wê di destê me de hebin gava din bi şêwirmend û bi şêwirmendê xwe re axivîm pêşniyazên ku di komisyonê de hatine raberkirin behsa wan hate kirin li vir tiştê girîng ew e partiyên siyasî yên heremî yên netewî yên ku çareseriyê dixwazin ji bo Tirkiye dibin heman komîteyê de ew ê li hev bicivin li ser nîqaş bikin bi rêzdarî goh bidin hev li hev bi hev bişêwirin ev destkeftiyeke bi rastî jî bê hempa ye ku hêviyên me ji bo demokrasiya welatê me zêdetir dike dibêje Tayyip Erdoğan hevan hûn hatê ser meseleya Rojavayê Kurdistanê hema li bendê bin ew ê were binêrin çi dibêje Sûriye'de dejavüye izin yok yani dejavü basa gotineke Fransîye yani min beriya niha empêra rûbirû bûne beriya niha medîtiye beriya niha hatiye serê me dejavü di wê manê de dibêje çi ye tişta ku hatiye serê me weke Tirkiye avabûna Kurdistana Başûrê Kurdistanê ye yani herema federal a Başûrê Kurdistanê ji bo wan dejavü ye carekî hatiye serê wan êdî tu car destûr nadin ku li Sûriye aynî tiştî dubare bibe qesta wî dejavü ev e yani em bidomînin yani em dikarin destê xwe bidin destê girtî her tişt dikare bi rêzdarî were nîqaş kirin em dikarin bi hev bişêwirin bêguman di berjewendiya Tirkiye de ye ne di zerara wê de ye ku komîte li hev bicive li ser her mijarî bi eşkere li hev bişêwire komîteya me ya hevgirtina netewî biratî û demokrasiyê ev gihîştin nîşan da ye ev mantık nîşanê me da ye û delîla herî baş e ku Tirkiye gihîştiye vê qonaxê bi vê bonê ez dixwazim spasiya endam û karmendên rêzdar ê komîteya me bikim di rûniştinê wan êm pêşerojê de serkeftinê ji wan re dixwazim parlamenterên birêz tê ser meselê Tayyip Erdoğan Türkiye divê atmosfera aştî û ewlehiyê ya bi awê herî xurt divê em viya biparêzin atmosfera aştî û ewlehiyê divê em biparêzin Tirkiyeyeke ku 86 milyon mirov tê yekgirtîne birane enerjiya xwe ne ji bo şerê li dijî terorîzmê lê enerjiya xwe ji bo serfirazî û bilindahiya welatê xwe seferber bikin serkeftinên ku di her warî de hatine bi destxistin wê di Tirkiyeyeke bê teror de werin xurtkirin bi îzna Xwedê wê derfetên pêşketinên nû biafirîne Tayyip Erdoğan 23 sale bê rawestan li hember milletê Kurd şer dike hebûna milletên Tirkiye hebûna dewleta Tirkiye hemî xiste xizmeta şerê li hember Kurdan nehat hişêwî teze îro hatiye hişêwî tenê îro hatiye hişêwî ku divê em hêz û quweta xwe enerjiya xwe cîwanê xwe xwîna xwe em zanîna xwe perê xwe nexin tekoşîna li dijî Kurdan em bixin
pêşxistinê, refahê, mezinbûnê. Îro hişî wê hatiye serî wî. Êdî xurifiye, mezin biye, nikare rêve biçe, nû hiş hatiye serî wî. Tiştê ku se dibe 23 sale li hember milletê Kurd şer dikî. Yani dev ji van gotinên beredayî berdin. Hakikaten. Yani em jî dizanin ku vê derê mesela wan dejavû ye. Dejavûya wan kilîta her tiştî ye. Em naxwazin li Sûriyê rê bidin dejavûyekê nû. Yani em naxwazin rê bidin Kurdan ku li vê derê pergalekî ava bikin. Numuneya Başûrê Kurdistanê. Hevan nû ez hema bidomînim. Parlamenterên birêz dibêje Tayyip Erdogan. Türkiye wê divê atmosfera aştî û ewlehiyê bawey herî xurt biparêze. Türkiye'yekî 86 milyon mirov tê de yekgirtî bin. Filan bêvan xurtkirin temam. Dibêje ez vê xalê bi taybetî giring dibînim. Gavên ku em ê divê mijarê de ji bo ewlehiya Türkiye bavêjin, divê bi tevahî ji atmosfera aştî biratiyê ya ku derketiye holê cuda weregirtin. Türkiye welatê Kurdan di nava Türkiye'de ye. Türkiye di nava Türkiye'de welatê Kurdanê jî her wiha parêzvan birayê herî mezin, herî dilsoz, herî pêbawer Kurdên li derveyê sînorê Türkiye pênegeha yekem e ku vê dawiyê li deriyê wê hatiye xistin. Îro sibê rast e wekî ku bi dehan salan e. Bi îzna Xwedê ew ê qet neguhere. Yani Türkiye wekî welatê Kurdan dibîne. Lê welatê Kurdan ku gava din Numan Kurtulmuş pir vekirî dibêje, duh bi şev jî me ji were pêşkêş kir. Li Tirkiye ji bilî Tirkî tu zimanekî din nabe fermî, ev ya nemimkün e. Baş e, Türkiye welatê Kurdan e bêheq. Çima? Çünkü Kurd ancak li Tirkiye dikarin bibin kole, dikarin bibin xizmetkarên Tirkan. Ancak bu şekli Türkiye devleta Kurdan'a ne? Her nişihe. Tiştekû sene mümküne. Ya veke insanan Kurd û Türk netewendin dibin xwedî aynı mafî wekev ya jî herkes li mala xwe. Mala Kurda jî Kurdistan e. Xelas. Tayyip Erdogan bi tevî askerê xwe bi Putinê xwe mecbûrin ji Kurdistanê derkin. Tayyip Erdogan sembolîk e. Emrê wî bi sînor e. Îro heye sibê tune ye. Tayyip Erdogan nûnerê rayadarên Tirkiye divê manê de dibêjim. Yani rayadarên dewleta Tirkiye dibêj Kurdistanê derkevin. Wextê ku wekeviyê qebûl nekin. Şertê Kurdan yek e. Ya wekevî ya hiç. Êdî em bi kîjan dewleta re hevkarî dikin, em Kurdistana xwe ava dikin, em nakin, em xweserî dixwazin, federasyon dixwazin, serxwebûn dixwazin. Veya problema me ya navxwayî ye Tayyip Erdogan û hevalbendî wî eleqedar nake. Em bidomînin bi gotinê Tayyip Erdogan em ê tu carî nehêlin ku birayê me ê Kurd ên li derveyê sînorê me dibin zexta hîn rêxistinên terorîst e ji aliyê hejmareke welat komên dijminê Tirk, komên dijminê Kurd Ereb bi giştî Müslümanan ve werin bikaranîn. Yani dixwaze Kurdan perçe bike hevanno. Yani vê derê em hê jî dibînin ku ji Partiya Karkerê Kurdistanê re ji tevgera Kurd re dibêje rêxistinên terorîst, ne tenê Partiya Karkerê Kurdistanê jî gelek rêxistinên Kurd weke rêxistinên terorîst pênasê dike ku ew rêxistin jî lokomotîfa vî milletî ye. Tu wextê ku lokomotîfê ji serê trênê digirî çi dibe? Tren bê serûbere. Vagon e. Ancak dikare bara hilbigire. Ancak dikare bibe kole. Tayyip Erdogan pir xweş tarîf kiriye. Dibe lokomotîfa wê trênê terorîst e dibe mûjê bigirin ama ji me re vagon lazim e. Yani milletê Kurd ji me re lazim e. Ama bê lokomotif. Ama bê serî. Ama bê serî. Ama bê mêjî. Tenê bar hilgire, tenê bibe kole bes e. Merû axwasa ji terbiyê bêpar nabe. Hakikaten. Binêrin. Em ê tu carî nehêlin ku birayê me yên Kurd ên li derveyê sînorê me dibin zexta hin rêxistinên terorîst de bin, ji aliyê hejmareke welat û komên dijminê Tirk ve
warın bikaranîn. Basa İsraîlê û welatên Ewropayê dike. Yani Kurd ji xwe re dostan çê dikin. Biriya dîplomasiyê birêyên cuda ne? Hevalbend ava dikin çê dikin. Çawa ku hevalbendên Tirkiyê hene, hevalbendên dewletên Ereban heye, ême Kurdan jî pêdiviya me bi hevalbendan hene, welatên dost hene. Wextê ku welatekî du welat dibin dostê me, Tayyip Erdogan û hevalê xwe van welatan çawa bênasê dikin? Welatên ku Kurdan bikartîne. Em divê rastiyê bibînin. Em rastiyê bibînin, mecbûrin em bibînin. Ji destpêkê ve dibêje Tayyip Erdogan. Me bi tundî piştgirî da yekparçayî aha Sûriyê. Îro jî em bi tundî li dij planekê perçekirina Sûriyê ne. Me hemû rêyên dîplomasiyê çalak kirine da ku yekparçayî aha Sûriyê misoger bikin. Pêşî li her çalakiyekê terorîstî ya li derveyê sînorê me bigirin. Em van rêyan bi sebir, bi dilsozî, bi aqlê selîm bikartînin. Acayip îtirafên mezin hene di gotinê Tayyip Erdogan de. Yani me hebûna xwe seferber kiriye bi rêya dîplomasiyê. Sirf ji bo li Sûriyê Kurd nebin xwedî pergal. Yani Sûriye perçe nebe. Wextê Sûriye perçe nebe çi ye? Heqê Kurdan nedinê. Em van rêyan bi sebir, bi dilsozî divê em bikartînin. Eger înisiyatîfên dîplomatîk bêbersiv bimînin, binêrin. Ev gotinekî pir balkêş e. Yani me divê xwe çirandiye li Sûriyê ji bo ku Kurd nebin xwedî pergal. Ne? Ama dibêje eger ev xebatê me neçin serî. Eger em bi ser nekevin bi rêyên dîplomatîk em ê çi bikin? Helwest û siyaseta Tirkiye zelal e. Helwest û siyaseta Tirkiye êrişa ser Rojavayê Kurdistanê ye. Nuqte. Ji wî zêdetirê dî gotin tune ye. Û vê gotina xwe ya meşhûr dibêje. Tirkiye wê nehêle dejavû li Sûriyê çebibe. Türkiye wê nehêle dejavû li Sûriyê çebibe. Ev çi ye? Binêrin ez ji we re vêya binivîsînim vê derê. Yani acayip gotinên sosretin, acayip rastiyê dibêje, rastiya dewleta Tirkiye, siyaseta dewleta Tirkiye, Türkiye wê nehêle dejavû li Sûriyê çebibe. Êdî herin lêkolîn bikin ev tê çi manê? Dejavû qesta wî hebûna Başûrê Kurdistanê ye, em naxwazin tiştekî mîna wî çêbibe. Dişûna milletê Kurd de Türkmen biya li Rojavayê Kurdistanê wê çi bibiya? Dewleta Tirkiye wê Türkmenistanekî pir mezin ava bikira, wê di qada navnetewî de mücadele bikira, çawa ku li Qibrîsê dike Türkmenistana li Sûriyê bila were naskirin. Em pergala du dewletî dixwazin li Sûriyê. Îro Rabiye li Qibrîsê pergala du dewletî dixwaze. Wana da exlaq tune ye. Mirovahî ji xwe tune ye têda negerin. Kurd dibe dewleta Tirkiye û mantıqa wan nas bikin. Mêrik vekirî dibêje, zarezara wî ye, qêrqêra wî ye, orora wî ye dibêje. Li Tirkiye dibe Türkiye wê nehêle li Sûriyê dejavû çêbibe ya. Êdî çi bibêje? Derdê wî Partiya Karkerê Kurdistanê nine binêre rêxistinê eşkere kir. Ad û wed be dibe yani bi telaqê bi sê telaqê welhasil meselê em ew nekin rêxistin dibêje min dev şer berdaye. Ez şer nakim êdî. Ama derdê dewleta Tirkiye ne ku tehdîtekî êrişî heye yan tune ye. Ne ku rêxistinekî Kurd wê huzûra Tirkiye birevîne yan na. Huzûra Tirkiye tenê bi avabûna pergala Kurdan ancak dikare bireve. Em warin ser meseleya ew ê a Sûriyê. Dibêje binêrin ev helwesta bi biryar ne dijî gelê Sûriyê ye. Dibe helwesta me bi biryar e. Yani xebatê me dîplomatîk em pêşî li Kurda digirin. Eger me pêk neanî em bi ser neketin em ê bi şer bi ser bikevin. Eger dibêje ev helwesta me yani ev şerxwaziya me ne li dijî gelê Sûriyê ye. Tevî birayên me ên Kurd berovajiyê vê ew di berjevandiya wan da ye. Yani dibe em dawî li rêxistina terorê bîne em pergalê xilas bikin em Kurdan di nava xwe de wisa bihelînin dibe ev ji bo berjewendiyê wan e. Îja dixapîne. Bi wî mêjiyê xwe biçûk îja Kurda dixapîne.
ev helwesteke ku armanj dike herema me ji belaya terorê xilas bike. Ez carekî din teqez dikim. Türk, Kurd, Arab, Sünni, Şii, Alevi, Nuseyrî em hemî rêwiyên pêşerojeke hevpar in. Bê etnisîte, ziman yan mezhebê wan çi dibe bila bibe em bi hev re dimeşin. Di vê rêwîtiyê de biratiya me ya têra xwe bihêz e her astengiyekî li pêşiya me em ê derbas kin. û navê Xwedê jî bixkartîne bi îzna Xwedê. Bi îzna Xwedê. Kurd dibe sibê hetayê varê dua bikin. Bibêjin Xweda bela Tayyip Erdogan û dewleta Tirkiye bide, Xweda bela wan kesan bide ê ku wekeviyê naxwazin ji bo milletên Rojhata Navîn. û ji wekeviyê pîroztir çi heye ya? Yani doh videoya me ya doh ez pêşniyaz dikim hevan biçin temaşe bikin. Belkî we temaşe kiriye. Abdullah Öcalan de her hevdîtinê xwe de du şertan datîne. Ya mîna însanan wekheviya netewî a Kurd û Türk û milletê din çê dibe li Rojhata Navîn? Tirkiye, Sûriye, milletê dewletê din ya bi hev re çê dibe wekevî? Ya jî herkes li mala xwe Kurd dibin xwedî dewlet. Veya Tayyip Temel doh ji rojnamevanekî Tirk re eşkerê kiriye. Yani dibêje naveroka axaftina Öcalan ev e, îdeolojiya wî ev e. Ya jiyana bi hev re wekev ya jî Kurd dibin xwedî dewlet. Xilas êdin hemî tiştî din fasafî sone. Hemî teferruatin. Ew gotina Tayyip Erdogan dibêje wextê ku mesele dibe welat her tişt teferruat. Ême jî wisa ye. Wextê ku bi hev re jiyan wekev bû wekev nebû Kurd dibin xwedî dewlet. Hemî tiştên ku tên gotin, teoriyên tên gotin, vir da, wê da kî çi dibêje bela bibêje hemî teferruat. Türkiye wê nehêle dejavî li Sûriye çê bibe. Em ê binêrin dejavîya te çê dibe çê nabe. Em ê binêrin. Kurdan di nava 14 salên borî de hemî qîmetê xwe dan, pêşkêş kirin. Ji bo ev dejavîya dewleta Tirkiye pêk were. Madem ki di serê wan de biye dejavî, madem ki biye problem, ev divê pêk were. û heta jê mezintir jî. Başûrê Kurdistanê xwedî statûyekê pir berfirene ne. Feqîranan nikarin biçin netewên yekbîl li wê derê xwe temsîl jî bikin. Sibê hetayê varê zare zara wan nikarin meaşê xwe bigirin ji Iraqê. Ma ev statû ye. Tamam, tiştekî baş heye serçava, bi rêzdarî. Ama Rojavayê Kurdistanê dibe bibe xwedî statûyekê hê berstir. Tayyip Erdogan dibêje dema ku em biaqil tevdigerin, dema ku em nizîkê pêşerojeke ku bi raberdûyekê hevpar ya hezar salî tê xwedî kirin, dema em nêzî wê dibin, bi îzna Xwedê em ê her pirsgirêkekî çareser bikin, her planekî em ê têk bibin, dema ku em wekî kerpîçên di dîwar de wisa yekgirtî bimînin, pirsgirêkên li herêmê wê yek bi yek werin çareser kirin, herem wê aştî aramiya mayînde bi dest bixe. Eger em rê bidin ku navbenkar di nava me de werin, xwînrijandin, hêsir, pevçûn, zilim wê li herêma me qet neqede. Bi nêrevaya dîsa tehdîte ha eger em rê bidin ku navbenkar bikevin nava me bikar bînin li hevberî hevdû, wê dibe xwîn û hêsir û pevçûn û zulm li herêma me wê qet neqede. Mesela Kurd xwînê narijînin. Kurd pir tenê hêsirê xwe dibarînin. Çawa ku Türk, Kurd, Arab di artêşên Sultan Alparslan, Selaheddînê Eyyûbî, Mihemed Fatîh te mil dane milê hev û serkeftinê mezin bi dest xistine, çawa ku Türk, Kurd, Ereban li Gelîbolî bi hev re qehremanî kirine, axa İslamê parastine bi îzna Xwedê sibê jî tifaka Kurd, Türk, Ereb wê bi hev re aştî aramî pêş bixin, serfirazî herêmê misoger bike wê xurt bike dibêje. Ez ji we re bêjim derewe jî ya. Kesî ji bo axa İslamê tune ye ya. Hemî erdên li vê dunyayê, hemî kaînat, gerdûn erdê Xwedê ye. Erdê İslamê, erdê Xristiyan tune ye, veya derewe, veya fitne, fesadî dixe navbera mirovan. Xwedê nabe xwedî erd. Xwedê yani xwediyê temamê kaînatê ye ya. Vana derewînin, vana fitne fesadî dixe navbera însanan. Veya erdê İslamê ye.
hemî dewlemendî û ji xwe re digre, dide xwe û zarokê xwe û malbata xwe, êm Îslamê ye. İnsanên bawermend eger bixwazin rastiyê bibînin, bila biçin hecê li Erebîstana Siûdî, bila bibînin çawa bi milyonan Müslüman tên wê derê pera dirijînin, wan heywanan ser jê dikin, ew qas diyariyan datînin wê derê, pere xerç dikin, mesref dikin, sektorên nû yê ticaretê ava dikin, hema 500 metre 500 kilometre binê wî li Yemenê 5 milyon zarok ji birçiya dimirin. Kîjan Müslüman vê rastiyê nebîne, ne Müslüman e. Vê rastiyê bibînin. Erdê Müslümanan ev e. Li ser erdê Müslümanan eger xwîn tê rijandin, eger birçîbûn hene, hûn tev kafirin, hûn tev zalimin. Binêrin, li ser erdê Xristiyanan cê ku em lê ne, Müslüman, bi milyonan Müslüman xwe zor bela davêjin vê derê. Ne, Tayyip Erdoğan. Welatên ku tu dibêjî ne ê Îslamê ye, ê Ewropayê bi tonan pere didin te ji bo ku tu li wê derê bibî bekçî wan. Te deriyê penaberan girtiye li wê derê. Di berdêla milyaran dolaran de. Te 3 milyar dolar giz ji Ewropayê. Sirf ji bo tu penaberên Müslüman pêşî li wan bigirî, xwe navêjin welatê wan Xristiyanan. İcat radibe bi wî hêşê xwe dünyayê perçe dike axa Îslamê û axa Xristiyanan. Yani vaya tam dereve manipülasyon e. Kim manipüle dibe? İnsanın kemakıl, insanın bêperwerde, insanın zanebûna xwe pêş nexistine, insanın serwext nebûne manipüle dibin. Derdê Kurdan ku piştgirî bidin Mehmedê Fatih, Fatih Sultan Mehmed û Alparslan û nizanim mezinkirina axa Tirkiye tiştekî wisa tune ye. Em li huzûra xelkê digerin. Em li aramiya milletan digerin. Nivîsa Balkêş eviya ez pir dixwazim aviya bi we re bixwînim li Sûriyê kê cihêkar e. Yani Sûriye perçe biye ama kê perçe kiriye. Em vê analîzê ez dixwazim bi we re bixwînim. Ne çin derekî ye zema zû bi zû werim vê derê. Li bajarê Mûnihê yê Almanyê teqînê çêbû piştî teqînê polîsan li herêmê operasyonekê dan dest pê kirin. Cesedê kesekî hatiye dîtin. Teqîn li ser rêya sereke a bajarê Mûnihê qewmiye. Piştî teqînê gelek polîs tîmên agirvemirandinê çûne ciyê bû yerê. Kesekî kuştiyê hatiye dîtin. Li gorî nûçeya rojnameya Bildîya Alman tê texmînkirin ku kesê mirî bombe li mala malbatekî bi cih kiriye, agir berdayê malê piştre jî xwe kuştiye. Hat diyarkirin ku herî kêm kesekî din jî bi guleyan birîndar bîye. Mesele çi heqete nizanim. Tenê bûyerekî bi vî şeklî heye li Mûnihê. Navenda çavdêriya mafê mirovaniya Sûriye ragihand ku dewriyeke İsraîlê derbasê gundê Seyda yê gundewarên Quneyt herêbiye. Dewriye li Seyda Colanê bendeke kontrolê ava kiriye. Yani hêzên İsraîlê di nava Sûriyeyê kontrolan pêktînin. Li asîmanê herema Cidor a li bakurê Darayê jî balafirên keşfê yên İsraîlê difirin. Hêzên İsraîlê doh derbasê hewza Yermûkê bûn. Li derdora bajarokê Koya yê Rojavayê Derayê du bendên kontrolê ava kirine. Hejmarekî endamên hêzên hikûmeta Vegoez a Sûriyê jî li wê derê hatine binçavkirin ji aliyê hêzên İsraîlê ve. Ewsa ye. Hevan em hema dest bi vê nivîsê dikin. Zekî Bedran, ez ji we re bêjim, Zekî Bedran mirovekî payebilind e. Mirovekî rayedar e. Bi vê pirsê dest pê dike. Gelo yên ku sînoran dixin nava Sûriyê û bi hereman ji hev cuda dikin cihêkarin? Yan yên ku dixwazin dawî li vê yekê bînin cihêkarin? Hikûmeta demkî bi xwe di pratikê de Sûriye perçe kiriye. Hin heremên dorpêş dike û ambargo datîne ser hin hereman. Sûriye wê dibin serweriya Heteşê de ber vê ku derê ve biçe gelo. Divê ev pirs ji aliyê hemû derdoran ve were pirsîn. Derdor kî ne? Sosyologin, civaknasın, siyasetmedarin. Kesê ku bi van mijara re eleqedar dibin divê vê pirsê ji xwe bikin. Rewşenbîrên Sûriyê yên ku daxwaza demokrasiyê dikin, divê bi taybetî vê yekê bifikirin. Bê rêxistin û bê hêvî xuya dikin. Hin rewşenbîr derdorên li Sûriyê. Em çi dibêjin? Em bê hêzin quwet û teqeta me tune, em nikarin bi bandor bin. Hêzên ku bandorê li Sûriyê dikin jî li gorî berjewendiyên xwe yên takekesî tev digerin. Gel jî, millet jî bê agahî bê rêxistine. Ew bawer dikin ku di vê rewşê de ku ew nikarin tiştekî bikin.
ew ji pêşaroja azadî û demokrasiyê metirsî jiyan dikin, ew xwedîbendewariyekê ninin basa rewşenbîran dike. Yani rewşenbîrên îro yên Sûriyê ne li benda tu tiştekî ne. Yani bêhêvî ne. Heteşe naxwaze vîna gelên Sûriye hemû bibîne û bibe xwedî mav û rolekê êgirtî bilîze. Ew xwedî hişmendiyekê wisa ye, civakê naxwazin civak bibe xwedî îrade. Baş e, ew bendewariya hikûmeta navendî û olî ya hişk diparêzin, behsa Heteşê dike. Ew naxwazin kesên ku bi wan re piştgiriyê nakin di xebatên siyasî de cih bigirin. Ew bawer dikin, ew wisa bawer dikin. Yani Heteşe. Em hatine Şamê dezgehên hikûmetê me girtine destê xwe ji ber vê yekê dewlet û desthilatdarî êdî mafê me ye. Piraniya komên di nava Heteşê de endam û çeteyên El Nusra û Daişê ne. Ahmed El Şara bixwe jî, Daişî jî di vê serdemê de teqez kir ku her çend ew ji her kesî re bibêjin ku ew guherîne jî lê di rastiyê de neguherîne, tiştê ku ew dixwazin bikin dikin. Wan bi komkujiyan bersiv daye pirsgirêkên li herêmên Elewiyan. Wan heman kiryar li dijî Durziyan jî pêkanîne. Gel û ew kesî ku dibêjin em guherîne. Dikarin komkujiyan bikin. Çawa dikarin komkujiyan bikin malan bişewitînin. Çawa dikarin serî li talanê bidin. Gel û yek ku dibêjin em guherîne. Çawa dikarin jinan birevînin mirovan bê cudahî çi kal, çi pîr, çi zarok îdam bikin. Wan tu rêz ji zagonên şer ê mirovî û pîvanên exlaqî re negirtine. Tu fikarê wan, endîşa wan a wiha tune ye. Dibêje Zekî Bedran. Gelo piştî hatina ser desthilatdariyê ye Heteşê. Çawa çîbûk ew qasa komkujî pêkat? Heteşê çawa ji kî cesaret kir ev komkujî pêkanî? Gelo Heteşê tenê piştî ku hat ser desthilatdariyê ev kirinê xwe pêkanî yan beriya wê hebû? Pêkanînê wan yên berê dişibin hev, yên îro yên berê. Ji ber vê sedemê ew ji aliyê Netanyahûyek bîve, ji aliyê Amerîka, Ewropa û gelek welatên din ve wekî rêxistineke terorîst ji xwe hatibû nîşandan beriya ku werin ser desthilatdariyê. Ahmed El Şara bixwe bi milyonan dolar xelat ji bona radestkirina wî dihate dayîn. Heteşe piştî ragihand ku xwe guherandiye jî Amerîka ev dubare kir, yani ev qedexeya li ser Heteşê. Ev pêkanî nîşaneya kiryarê wan in. Dema ku Heteşê ev komkujî kirin, ew hîn li ser Sûriyê nedibin serweriya wan de bûn, ne desthilatdar bûn. Ew wan hewl dida ji hêzên navnetewî çiraya kes bigirin, xwe baş bidin xuya kirin, ji ber ku wan ev komkujî divê serdema veguhêz de kirin. Dema ku hîn jî qels bûn. Ew ê çi kiryarên xeter pêk bînin, eger ew li Sûriyê ev tevahî serdest bin, hikûmeteke navendî ya hişkeva bikin. Yani dixwaze bibêje Zekî Bedran, ew rêxistina ku hê nehatibû ser desthilatdariyê ew qasa tundî tu jî bikaranî. Ew rêxistina ku hê ew qasa lawaz bû, dema ku hat ser hukm, dema ku Şam bi dest xist, ew qas komkujî pêkanî di lawaziya xwe de. Sibê du sibê were ser desthilatdariyê tam zex bibe, kontrola hemî bixe destê xwe, dibê Xwedê bizanibe dibe ew ê çi bikin. Ew ê çawa hêza xwe bikarbînin. Mesele ew e. Vê pirsê dipirse Zekî Bedran. Îja tê ser meseleyekî din jî hevanno. Dibê Ahmed El Şara di dehê Adarê de peymanekî bi fermandarê Qesedêre îmze kir. Li gorî vê yekê ew ê Kurdan wekî hêmaneke bingehîn ya Sûriyê nas bikin. Mafê wan li gorî destûrê misoger bikin. Agirbest wê li seranserê Sûriyê were bicîhanîn. Çend roj piştî vê îmzekirinê destûra demkî ya ku ji aliyê Heteşê ve hatî amadekirin, behsa Kurdên di vê peymanê de beşdarbûne nekir. Behsa tu milletekî din nekir. Destûra demkî Kurd mafê wan paşkoh kir. Ji nedîtî ve hat. Diviya bû li seranserê Sûriyê agirbest bihata îlan kirin lê çê nebû. Mehekî şûn de li dijî Durziyan qirkirin pêk hat. Ev çawa agirbest e? Dema ku hikûmeta demkî hata ragihandin, Kurd gelên herêmên rêveberiya Xweser, Durzî gelên din hatin derxistin. Ji ragihandina hikûmeta veguhêz heta niha li Sûriyê tu aramî xuyanakê pêş neketiye. Her çi qasî nakokî û pevçûnên desthilatê bi Durziyan re hebe, pirsgirêk çareser nabin. Hîn jî welatiyên Sûriyê ne Durzî. Pêwîst bû baweyekî çêker bi wan re danûstandin bihata kirin. Lehevkirinekî çê bibiye bi Durziyan re. Pirsgirêk diviya bû çareser bibiya. Ev desthilatdarî berpirsyariyekê li hember gelê Sûriyê tevahî
هەیە لێ بەرپرسیاریە خۆ جیه ناینە dibin dorpêçê de hatine hîştin milletên li herêmê. Çima ji ber ku durzî çawa ku hetêşe dixwaze wisa tev negeriyane. Niha Swêda dibin zext û dorpêçê de ye. Piraniya durziyan ji bo ku ji komkujiyan birevin xwe spartina İsraîlê. Hetêşe durziyan ji ber vê yekê sûjbar dike. Ew gelên Sûriyê li dijî wan sor dike. Wan wekî xayîn îlan dike. Wekî hevkarên İsraîlê nîşan dide. Lê ew kiryarên ku hetêşe pêkanîn durzî neçar kirin bi komkujiyê re rûbûrû bimînin. Ji tu kesî napirse hetêşe. Ew berpirsyariya xwe nas dike. Ew rastiyan berovajî dike. Yên ku ji qirkirinê re bi rûbirû mane wana tewanbar dike. Yani hetêşe xwe nabîne mağduran dibîne. Ji bo eşkerekirina kesên ku li dijî Elewiyan komkujî kirine qaşo destekeke lêpirsînê ava kiribû ev jî bas Elewiyan dike. Yani piştî wê komkujiyê qaşo komîte batina ava kirin komîteyên heqîqetê lê tu tiştekî pêş nexistin. Niha hikûmeta veguhêz gotina ku ji Tirkiye wergirtiye bikartîne hevanla. Dibêje binêrin çi dibêje? Qaşo Kurd wê dewletekê cuda ava bikin. Sûriye li gorî dilê xwe dabeş bikin du perçe. Yani Kurdan weke cihêkar cudaxwaz nîşan didin. Kurdan û Qesedê bi berdewamî rêyên çareseriyê ji bo guftûgoya bi Şamê re amadebûna xebata bi hev re ji bo çareseriyê diyar kirine. Yani helwesta Qesedê hûn ji xwe tev dizanin. Sibê heta werî bang li Şamê dike werin em diyalogê çê bikin falan. Qesedê rêveberiya xwe ser bi erênî li rolê navbênkariyê yên dewletê wekî Amerîka, Fransayê nêz bûn. Lê ew hikûmeta veguhêz bi xwe dibe astengî derxist pêşî li hevdîtinan girt pêşî li çûna Parîsê jî girt. Dibe ê ku ji hevdîtina Parîsê vekişiya jî hetêşe colanî bi xwe bûn. Tevê vê yekê rêveberiya xwe ser helwesta xwe ji bo avakirina Sûriyeyeke demokratîk diyar kir. Bi Şamê re hevdîtin domand. Hikûmeta Şamê niha hewlên xwe ji bo ferskirina dorpêça li dijî herêmên rêveberiya xwe ser zêdetir kirine. Yani Zekî Bedran pir vekîrî dibêje helwesta Qesedê rêveberiya xwe ser ji bo diyalogê hetêşe colanî tam berova jî tev digerin ê ku Sûriye perçe kirine ew e sedeman jî wisa rêz dike. Binêrin. Hikûmeta Şamê niha hewlên xwe ji bo ferskirina dorpêça li dijî herêmên rêveberiya xwe ser zêdetir kirine. Herçend malzeme, kelûpêl, bazirganî bawekî zehmetê meşandin jî di nav herêmên hetêşê de derbas dibin jî dibe wan seyare, kelûpêl, bazirganiya li herêmên xwe ser ber bi herêmên hikûmeta veguhez ve qedexe kiriye. Yani çûn û hatina rêveberiya xwe ser qedexe kiriye hikûmeta Şamê. Rêya Reqa Helebê ji bo trafîkê girtine. Dixebitin ku herêma rêveberiya xwe ser ji aliyê aborî ve qels bikin. Mafê tevgera azad a gel asteng bikin. Yên li rojhilatê Firatê ne li herêmên rêveberiya xwe ser dijîn hemû welatiyên Sûriyê ne. Gelo ew kesê ku sînor dixin nava Sûriyê. Ne ew kesên ku Sûriye perçe kirine. Gelo ew kesên ku sînor dixin nava Sûriye îroyîn. Sînor dixin nava herêmê ji hev vedqetînin. Ew cudaxwazin yan yek kesê ku dixwazin dawî li van kiryara were sînor rabin însan bikarbin bi rehetî bazirganî bikin. Ew kesên ku dixwazin diyalog çêbibe ew cudaxwazin. Zekî Bedran wan pirsa dipirse. Di rastiyê de ew hikûmeta demkî bi xwe ye ku Sûriye perçe kiriye, dabeş kiriye, bi hereman dorpêş kiriye, ambargo datîne ser wan, zextê li ser gelê Sûriyê dike. Ew dibe perçe dikin. Ama tiştekî dijî ez lê zêde bikim hevanno. Ahmed Colanî hetêşe hikûmeta demkîya Sûriyê navê wî çi dibe bila bibe. Wextê ku anîn gotin hikûmeta dewleta Sûriyê Komara Sûriyê ya Erebî Sûriye perçe bû. Çünkü Sûriye navê Sûriye ye. Ne netew dewlet e. Sûriye. Navê herêmekî ye. Herêma Sûriye. Tê de hemû millet dijîn. Ama tu rabî navê Sûriyê bikî Komara
Suriye ya Arabi ve demet devi mani kudana ve kumara teda tene Arab hene. Ve demet Kurd jirad bin dibijin kumara Suriye ya Kurdi. Hakkı Kurdan heye. Kurdan perçe ne kiriye? De perçe kir. Eğer te bu gota kumara Suriye ya tevahi milletan ya jî kumara yegirtu ya Suriye. Qet tiştekî kumara Suriye bes bû. Ve demet bu. Hevan mesele eve ka çima nayım cem we mi tiştekî ji bîr kir hevan na ez dibêjim ew qas bese ez zana werim cem we elbet nûçeyên deqeya dawî ez dinêrim hevan ez dixwazim ji we re spas bikim ya bihebûna we şame kêfxweşim gelek spas hûn her hebin tenê carinan ji bo rojnamegeriya serbixwe pêş bikeve eger hûn bikaribin vê kanalê hinek mezin bikin dost û hevalê xwe re bişînin behs bikin bila hinek mezin be ez ji we ez tiştek zanim dibêjim di demên pêş me de pêdiviya milletê me pir wê çêbe bi kanalên weke me hûn ê binêrin yek bi yek heremên ku em lêne wê te bibin tirkî malperên ku hûn ê bikevin nûçeya bigerin wê te bibe tirkî youtuber hemî wê tirkî biaxivin hûn ê binêrin zarokê wê biçin bikevin nava kanalên tirkî ya televizyona xwe vekin bi dengê bilind binêrin bi dengê bilind vekin ez vê dayînim bi dengê bilind televizyona xwe vekin hevalno bila zarokê we Kurdî bibîlîse bikeve guhê wan eger îro ew li we ve negerînin bersiv nedin we qet nebe dibe bîranînekî dibe bîranînek ew ê bibêjin ya bavê min dayîka min televizyon bi dengê me bilind vedikirin û camêrekî hebû Kurdî diaxivî ta zemanê berê bû em îro bûne Alman em îro bûne Tirk em bûne Fransî bila hewesiya xwe qet nebe madem dihelin madem asîmîle dibin qet nebe bila hewesiya xwe bi rojên berê bînin bila tiştekî nostaljîk bimîne di serî wan de ne tiştên hestiyarin dibêjim veya rastiya me ye ji ber vê yekê rê nedin ku Tirkî bikeve nava mala we bila ew kanalên Tirkî ji wera dewletekî serbixwe bînin jî ret bikin bi zimanê xelkê aramî nayê mala mirovan nemimkün e nemimkün e heta hûn diçin Tirkî godar dikin zimanekê din godar kin ku hûn qet nebe tesîra asîmîlasyonê li we nake ama dengê me bilind vekin bila bikeve guhê zarokan guhê ferdên derdorê heta cîranên we ê xerîb cîranê we ê Tirk cîranê Alman Fransız bang li wan kin bila were Kurdî bibîsin bila ew jî bibêjin ya çi xweş e zimanê we bikin ez xatir ji we dixwazim hevalno êvarê ez ji we re bernameyekî têr û tijî çê bikim ez dibêjim qe îro xweş bû me behsa Tayyip kir me Tayyip bilind kir li erdê xist xwazî bi kerî tiştekî bihat mala we ava dem baş silav rêz